Barîna berfê li Rojavayê Kurdistanê piraniya navçeyan daye berxwe. Ev dîmen pêş nîvroja şemiyê ji Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Ji roja yekê mehê ve Herêma Efrînê ketiye ber bahozeke berfbarînê. Encamê de gelek rê li herêmê hatine girtin û tîmên berevaniya sivîl kar ji bo vekirina wan li pêş çûn û hatinê dikin. طولات ثلجية غزيرة في عدة مناطق. برفبارîneke zêde li gelek navçeyan heye. Em wekû bergiriya sivîl niha kar dikin ji bo vekirina riyên ku li pêş sivîlan hatine girtin. Wekû hin dibînin gelek rê bi sedema berfê hatine girtin. Wekû rêya Racû ku diçe gundên Hesen Kelkawî, Heçik û Jûrîn û em ê di vekirina hemû rêyan de li pêş sivîlan berdewam bin. Dîmenên zêde ji Herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re û ji gundên cuda hatine şandin. Ev dîmenê riya ku ji gundê Etmana diçe nav bajarokê Racû. Ev dîmen jî ji gundê Qorta yê nahiyeya Bilbilê ye. Ev jî dîmenên gundê Jarê yê berî bajarokê Bilbilê ye. Dîmen sibaha roja şemiyê hatine kişandin. Li navçeya Şêrawa jî berfbariya ye. Dîmenê taybet ji gundê Aqîbê ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Li navçeya Şehba jî konêzî 100,000 koçberên Efrînî ji neçarî lê bicih bûne, sir û sermaya berfê konikên koçberan vegirtine. Li Herêma Kobanê jî ji serê sibaha şemiyê ve berfbariya. Çavkaniya ku dîmen ji bo Rûdawê şandine got, barîna baranê û niha jî berfê hêviyeke mezin dide cotyar û nişteciyên herêmê. Berfbarîn gihişte Herêma Cezîrê jî. Ev dîmen ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê nîvroja şemiyê taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Hüseyin Umer, Rûdaw.